Endamê berê Parlamentoya Iraqê Doktor Xelîl Gazî ji Duhokê mêvanê min e. Roj baş kekê Xelîl. Kek Xelîl dixwazim destpêkê de bizanibim ev pênaseya gumrikê her wiha ev sîstema SECO de çi kargeriyê li sektera bazirganiyê li Kurdistanê dike? Deng nehat kek Xelîl. Dengê min digihê te kekê Xelîl nuha. Kek Xelîl roj baş dixwazim destpêkê de bizanibim ev pênaseya gumrikê sîstema SECO de çi kargeriyê li sektera bazirganiyê li Kurdistanê dike? Belê diyar e di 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 rewşa deng de hin pirsgirêk hene hevkarê min bêguman dê niha çareser bikin. Belê rewşa aboriya Iraqê ber bi aloziyekî gelek berfereh ve diçe. Li aliyekî mesrefên ku têne kirin li aliyê dî ne plansaziyekî baş ya ku bo aboriya Iraqê tê kirin ku bû sedem jî Tê gotin bi awayekî gelek berfereh ku budçeya Iraqê jî ji bo îsal nehatiye amadekirin, ev yek jî bêguman girêdayî van aloziyên ku di sîstema aborî ya Iraqê de rû dide. Iraqê di ku di berî çendîn rojan ango ji meha yekê ve li Iraqê rû dayî, Sîstemeka SECO de û pênaseyeke gumrikê nû daniye ev yekê gelek kêşe di rew sektera bazirganiyê de dirust kirine. Ez diçime Duhokê Doktor Xelîl Gazî mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Xelîl. Kek Xelîl ev pênaseya gumrikê her wiha ev sîstema SECO de çi kargeriyê li sektera bazirganî ya Kurdistanê dike? Beşê du mayê axiftina te min gulê nebû bes destpêkê. Bes vê behsê destpêkê silav û rêz û rojbaş bû hemî bîner û bîserê televîzyona we. Rastî heke em zivrîne destûrê Iraqê di sehkeyê pêşêlî zor in. Êk ji wan ji babetê sehkeyê yanî desthilatê muşterek. Madê 114 destûrî dibêjtin siyaseta gumrikî ya muşterek e, îdare gumrikî yanî tiviya tensîq hebît navbeyna gel hikûmeta îtîhadî. Hikûmeta îtîhadî yanî nabît bêyî sulta herêmê hêç biryarekî bisapînitin. Lê bi rastî Hikûmeta Iraqê ji wek ku dibêjin ji ew xeletiyê hatîne encamdan ji tenfîza muwazena 23, 24, 25 ku kojmekê zebelahî parey dana bû û eczeka mezin mihawelê diketin wê eczê pir ketin bi rêkên Belê. Belê ke Xelîl dengê te tê. Bibore yanî sada hin têtin min Fermo. Bêjim sada hin têtin ku ez te belê. Bibore. Rastî sepandina esîkodayê bêyî her her sîstemekê hebit esîkoda bit çend yê fer bit çend yê mifa bit an jî ne Diviya fetreka heye dibêjinê fetra tekîfê. Neho tu sîstemê xwe yê gumrikê tekîf key tu tu wisa hazir key ku bişêtin ewî sîstemî cêbecê ketin bi şiklekî. Bi rastî jî ev yanî wekû prensîp hemî qanûnê di Iraqê de hemî telîmatê derketîn Hîç hesabek bo herême naketin. Belku heta nuke têgehê merkezî tête sepandin anku hemî yasa wekû yasa îdara darayî ya dewletê yanî ew dibêjin qanûn îdareti dewle nehatiye dariştin şêwazekî ku bi guncî li gel federaliyetê li gel herêma belku heta wisa hatiye dariştin ku Li gel sîstemê merkezî yê guncayî bitin. Lewa berjewendiyê herêmê û yê merkezî hemî gava wek ku dibêjin sîdamek çêdibit an ku dikevine berêk we. Arêşa mezin jî ew e ku hewalê parê ku di rêka Banka Merkezî ku di bin desthilata hikûmeta merkezî ye wextê van şirota dan ku hewale nabîtin îla bi rêka vî sîstemî bi rastî ev zerareke mezin e û dê şererê êxte kertê bazirganî û dê wek ku dibêjin ticaretê tehwîl kete layê diyêt sinorê Iraq. Doktor Xelîl niha yanî warê aborî de yanî welat, dewlet ên serkeftî di warê bazirganiyê de hesankariyan bo bazirganê, sîstema bazirganî çêdikin ku liv û tevgera bazirganiyê zêdetir bibe. Ev yek dibe alîkariyek mezin ji bo pêşkeftina aborî. Iraq jî tam berovajî rewşa bazirganiyê aloziyan derdixe, sîstema bazirganiyê ez ji te re bêjim bi sîstemên wekî ê SECO de jî çalakiyên wan lawaztir dike. Ev yek çi zerarê dide aboriya Iraqê? Bi rastî arêşa ku SECO de peyda kirî ne li Herêma Kurdistanê ye, seranserê Iraqê ye. Yani heta berî heftiyek yan du heftiya Bazirganan li Bexda û bajarêtiyê Iraqê xwepêşandan kirin dijî ji ber ji ber ku ne mesela ku tu tu reqmene bike yan tu bike dîjîtal sîstemê gumrikî belku babet hindek şirotê tê de heyn yanî her bazirganek bi xwe jî neşêtin îstîradê bike an ji ku bazirganiyê li gel derve biketin ji ber hindek şertê mercê yanî danen wisa ku Ticaret di hesrî di hindek kompanya de ew ê brand heyîn yan jî wekalet serekî heyîn û dîsan di hindek derwaza re bi tenê ticaret bête kirin. Ev e jî bi rastî dîtina min ev e revîneke ji berpirsiyatiya hikûmetê. Ewa bûye eger ku ev ecze hemî çêbûyî û bûye eger ku wez'ê darayî Iraqê têk de. Doktor Xelîl Nuha, Iraq welatekî ewqas dewlemend yanî bo çi nikare planek serkeftî ya aboriyê pêk bîne? Helbet ji bilî axiftina ya yekê min gulê ya dî nebû. Bes Iraq heke bijîn dewlet, wextê em bijîn dewlet yani tiviya dewlet tarîfa wê ya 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 aşkera ye. Iraq tiviya em baş bizanîn ku yani wek ne wek dewlet e, wekû mecmueka masaliha ye hinde layên siyasî mutenefid in ew in ku dî berjewendiyê xwe Iraqê birêve dibin. An ku serok wezîran Hemî ew desthilat nînin ku bişêtin planeke stra. Ez xwe endamê Lijna Stratejiyê Wezaret Teqtîd bûm berî çar sal e heta nûke me yek kombûn nekiriye. Yanî ku babetê tenmî û babetê pêşxistina aborê Iraqê. Ema nav in hemî tişt wek ku dibêjin bes erd e. Lewma jî Iraqê hîç planeke ya nîne ya dirist bo avakirin û avadankirinê. Wêna Babetê şe'bewiyetê û babetê mesalihê siyasî û întixabata eve ye dergehê serekiyê dariştina anku jêderê serekiyê dariştina siyasetê di hikûmetê. Wek delîl neho damezrandina nêzîkî milyon kesa sala 2023 ve belê. Doktor niha yanî ewqas pirsgirêk hene, Iraq di rewşa aborî de dinale û egera rûdana şerekî jî heye li herêmê. Ger şerek rû bide ev yek dê çi kargeriyê li aboriya Iraqê bike? Arîşa dengî çareser nebûye ema ez ê wek ku dibêjin Iraq ekîd dê şerê eger dê karîgeriyê dibîtin rêka hinartina naftê bête girtin, dibîtin bazirganî yanî hatina kelûpelî bo Iraqê yanî ku ji kendavî ew ê ji kendavî tên. Helbet ez bi xwe dibînim yanî îhtîmal ew zerara mezin nebît li Iraqê ji ber Iraqê yanî sîstemê Iraqê anku. Hemî ser rojane ye kirîn û firotine û firotina neftê ye û kirîna û hawirdekirina kelûpela ye. Yanî tu bêjî kargeh û cihêt berhemînanê û xizmetguzariyêt mezin yê darayî ew nînin li Iraqê ku tu bêjî dê pek kevin. Lewa bi rastî yanî ewa ku metirsî ser Iraqê dabezîna bihayê neftê ye we dîsa rêgirî li hinartina wê ya trêka Kendavê re. Belê spasiya te dikim Doktor Xelîl Gazî ji Dihokê li gel.